Zana kerem kem. Seydo merhaba ji te re tu çawanî tu baş î? Merhaba Sekava, anim û Seydo gelo li milê Botanê ez ê taybet bêjim çünkü ez ji Silopya me. Seydo gencê me ciwanê me sadê heştiyê we terki salat bîne êdî nimêj nakin. Û keç û jinê me jî gele bêhemet bîne bê star bîne. Gelo ev sucê civakê ye an jî sucê alimên me ne? Çi ewata ser vê tiştê ye? Çi gotinota ser vê tiştê ye Seydayê me? Baş. Ala ewila ewil suc sucê sîstema dewleta layîq û demokrat. Ji bo ku ev dewleta 100 sala ne dewleta îslamê ye. Dewlet dewleta tağûtî layîqliqê û demokrasiyê qanûnê xwe ji kafire anîne bi televizyonê xwe, bi rêzefîlmê xwe, bi şanoyê xwe, bi tiyatroyê xwe, bi mektebê xwe, perwerdê xwe, bi her hawayê xwe, bi siyaset û polîtîkayê xwe dijî îslamê ye. Perwerde û eğitimê layîq û demokratê ilmanî ev nesil, ev çar pênc neslin ev 100 salan ku bi vênakê mezin bûye. Ê di neticeyê de helbet ji dewleteke wiha û partiyê di wê dewletê de bi seda partî hene, ev partî jî hemû di wê zîhniyeta wê dewletê de ne layîq û demokrat in. Milletê me li pey va partiya ketiye, ê ji riya Allah Teala dûr ketiye. Vana tev tağût in. Milletê me hengî pey tağûta ketiye û her yekî xwe partiyeke tağûtî ve digirê, ê ji İslamê dûr ketin. Alimê me jî zehfê wan e bi piranî. Ji bo ku ew jî girêdayî bi va dewlet û partiya ve ne, wextê ku alim hevalê wa bin, tu bikê nekê dî ev wekî dî çavê millet de ev partî û dewlet û sîstem meşruh têne nîşandan. Yani suncê dewletê ya û suncê va alimê ku va partiya va girêdayî ne. A partî bê B partî bê ferq nake. Millet ji İslamê dûr ketiye mesela ev e yani. Sebebê dûrketina ji İslamê jî dewlet e. Yani ana nexweşîka yeko yeko mesela niha min serma girtiye min serma girtiye ku kuxukek min re heye ev sunc suncê min e. Ez xwe serma bigirim di vê zistanê de guh li xwe nekim ava cemidî vexwim û xwe bidime sermayê û vir de wê de ev suncê min e. Ne suncê dewletê ye. Lê we'dê ku nexweşî êdî ne yek ne du bajar bi timamî nexweşî li bajêr bela bûbê. Ya ma yekî xwe nexweşî xist, ma duwa xwe nexweşî xist, ma siya, ma çara, ma sedî. Ya bajar kompîle, welat, dewlet kompîle nexweşa. Yekî saxlam di nava de nîne. Êna xwe hingî ku nexweşî bi giştî, bi umûmî bela bibê, êna xwe sunc suncê dewletê ya ku tibba wê, textorê wê, sağlıqa wê, tenduristiya wê têrê nake bi textorê xwe be, bi îlacê xwe be, bi ambulansê xwe be, bi qistexanê xwe be kêmayî û nuqsanî tê de heye heta ku ev nexweşî bela dibe. Lê wadê ku yek yek sûc çê bibin, êdî hingî ji wa şexsa ye. Lê ku umûm çêbû sûcê dewletê û sîstemê ye. Mesela wextê ku dewlet dewleta edaletê bê, qey ji du sala carekê, ji 10 sala carekê, ji 20 sala carekê yek yekî bikuşê. Yani ji 10 sala carekê dizîkek çê bibê, zinakek çê bibê. Lê wextê ku her ro, her ro, her ro, her ro xelk bi seda însan têne kuştin. Naxwe sûc sûcê sîstemê ye. Lewra ey sîstem ji bo ku tu ne ya İslamê qanûnê te ne yê İslamê ne, tu dibazê wa kime hepsê de. Bi cezayê te yê hepsê kes ji kuştinê natirsê. Ji hepsê kes natirsê kuştinê dikin, diziyê dikin. Û wekî dî ew însanê ku kuştinê dike, heger nasekî wî, mezinekî wî, hevalekî wî di serokatiya dewletê de hebe, zengîn bê, pere bê, kare bê xwe pera xilas bike, bi zilamê xwe xilas bike, ji xwe du roja hepsê jî nabînê. Lê feqîrekî vir û dera dinê kuştin kiribe wî kîne hepsê de, piştî ji hepsê derket dîsê wî kuştinê kê. Her ro em ê dibîne xelk hev dikujin. Êdî em mesela ku ji dîn dûr ketine jî suncê sîstemê û va partî û dewleta ye. Ha, suncê dewletê ye. Û di serî de êdî kî li pişta va dewlet û partiya ye ev alimê ku bava girêdayîne alimê Bel'em em ê bêjin ayet firoş û ayet beşîr. Tamam. Ev jî çû. Ka êdî hevalê Elî. Elî ka êdî bila. Seydoyê min ki tu pirs diya min a mayê. Seydoyê min li pê ve alimê sîstemê nimêj li bit an nabit min li vê ez vê pirsê ji te bikim. Tamam. Baş e. Tamam. Ne alimê sîstemê, ne yê dewletê tenê. Sîstem, ev dewlet sîstema wê çi ye? Layîq û demokrat e. Êna xwe kîjan partî ku layîq û demokrat bê, heskê ew sîstem di îqtîdarê de bê, weke ya dewletê. Heskê ne di îqtîdarê de be weke va partiyê dinê. Kîjan sîstem be yanî kîjan partî be sîstema wa hêke layîq û demokrat yanî taxûtî ya. Malayê ku girêdayî bi A partî ve bê û B partî ve bê kîjan partî de bila bibe ew mala Bel'ema ayetfiroş e ayetveşêr e îtîbar bi ilmê wî fetwayê wî nayê kirin ew ê wilo heqim hol pey wan mêj nekê. Erê ev çû. Tamam dekaydê Elî. Hevalê Elî kerem ka. Selam aleykum. Aleyküm selam. Seyda ev tedî kitabê zaroka ê dînî kitabî tedî yaziya Qur'anê ayeta Qur'anê tê de heye. Sa piştî ew sinif xelas dibe ew kitab dimîn rastê ew a kitaba em bişewtênin guneh e yoxsa em çi bikin ji wan. Tamam. Pirsa me ev. Vêga pirsa ku te kirî ez ê wê pirsê bi şiklekî dî. Ez ê bersiva bi şiklekî dî. Vêga ew kitabê dînî got bê ev dîn kulturiya îlkokulê, ortaokul, lîseyê de got din ew dîn kulturiya ku dewleta layîq û demokrat hazir kiriya ew kîtab ne li gorî îslamê ye. Ew dîn kulturî ke wilo yanî tiştine dînî behs dike seresera ku li hesab û kontrola dewletê bê. Yanî yanî dînek hazir kiriya li gorî xwe. Weke niha tê ji xwe re xwarinekê çêkê li gorî keyf û zewqa xwe te hazir dikê. Tu ne li gorî keyf û zewqa yanî mêhvana te hazir bikî. Keyfa te ji tûjî re tê tu tûj dikî, tu kelênê, hindik dikelênê yan keyfa te ji xwarineke çilo tê tu wilo tu nabê wela ka mêhvanê min keyfa wa ji çilo re tê. Dewletê jî partî hemû partî jî ev partiyê gotina me de ne, ev dewletê gotina me de ne. Ji bo ku ev welat berê yê mislimana bû û hinek misliman tê de mane, ev partî A partî B partî bê wextê ku behsa îslamê dikin, Îslameke ku zerarê nedê we, îslameke ku li hesabê we bê, li kontrola wa bê dibêjin. Dewlet jî bê. Gava di camiyê de xutba dixwênê, we'za dike, bi miftiyê xwe, bi we'zê xwe, bi melayê xwe, bi muezzinê xwe, di îmam xetîbê de, di îlahiyatê de wextê ku îslamê dibêjê, di diyanetê de wextê ku îslamê dibêjê, diyaneteke ku îslameke ku Li gorî kirbê kontrola xwe de. Ne îslama heqîqî orjînala ya Allah Teala dibêjê. Yeke ku zerarê nedê sîstema layîq û demokrat, yeke ku zerarê nebînê û bêhtir pê xwert bibe. Ê ew îslama wilo ne îslama Allah Teala ye. Ha lê dîse jî di van kîtaba de hinek ayet derbas dibin. Welo wan ayeta li gorî xwe jî mane bikê ayet min tê de derbas dibin. Ê naxwe em ê çi bikin? Wan ayeta dibê ku em navêjin nav dest weke wa kitabê matematîkê û kîmyayê û cografyayê dibê ku em wa kitaba wilo navêjin nav dest û ninga. Em wa kitaba çi bikin? Em bişewtênin. Mesela bike sobê de, tenûrê de bişewte deqene li wa de nede nekevine nav dest û ninga de gunehkarî pê çênebê. Dibê ku mesela li ser pelê teqwîma jî ayet hene navê Allah derbas dibê, ayet hene hedîs derbas hene. Dibê ku wa pelê teqwîma jî em navêjine nav dest û ninga. Em wa bişewtêne. Yani mesela dizoka Qur'anê. Cana tu Qur'anê gotê ku hûj zaroka dibêje ew dizok diqetê. Ew dizok diqetê. Wê dizokê çi bika? Ê hew kêrî xwendinê tê bişewtêne ne guneha. Ji dêra goyê li wa dira kevê nav dest û ninga da bişewtêne tişt nabe. Erê tamam. Ê kayê em mêvanê me dinê.